Em ji wek saziya malbata girtî ya wek TUHADERê û saziyê xwe yê demokratîk tev di dakiyê xwe yê aştiyê û saziyê me yê din giş li Çemenê em xêrhatina hevalê Hevzula dikin. Em ji vê derê heta Îmraliyê silavê xwe ji berxwedêrê zîndana dişînin. Çavê malbata me û gelê Kurd tev di ronî bê. Aqûbet li serok û girtiyê azadiyê kişa bê. Em dîsa bi xêr hatina hevalê Hewzula dikin. Em mafê axaftinê didin hevalê Hewzula. Bi hezara hevalê me hê di girtîgehê de ne, serokatiya me di girtîgehê de ye. Heta ew azad nebin ev kêfxweşiya me encam nagirê. Ji bo wê nekê jî heta serokatî û hevalê me û yê çiyê yê Ewropa heta em negihîne hev ew civaka em dixwazin civaka demokratîk em ava nekin, em azad nabin. Vî rengî tenê ev kêfxweşiya kêliyekê kêfxweşiya me ya esasî dîrokiya me werê avakirin û çanda me jiyana me bidin avakirin û em bidin jiyankirin û em serkeftin ji gelê xwe re dixwazin.